Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 74. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu qiyamir-reculi lir-reculi ta'zîmen. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku yeke ji pîş yekê ve rabise xwe û ji bo hurmeta wî wextê yek der çûye derkê û hin li wê de rûniştî bin yan jî ber derkê re bûye yekê hin li wê de rûniştî bin yek li wê de rûniştî be vêca ji pêle rabe ji pêle rabe û ji bo hurmeta wî ta'zîma wî ev çawa ne li dînê me de. Hedîsa 977 An Muawiyete radiyallahu anhu qale, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Muawiye hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hûlî got, Men serrehu en yemthule lehu ibadullahi qiyamen felyetebewwe felyetebewwe beyten minen nar. Kesê bivê ku îbadên Xwedê, evdên Xwedê yanî însanên di ji pê li rabin, ji bel ji pê li rabine û ji bo hurmetê wî ji pê li rabine, veca hûnî bivê welê însan ji bila ji pê li min ve rabine, felyetebewwe beyten minen nar, bila ji xwe re xanîkê ji cehnimê de hazir bike. Bila xwe ji xaniyê xwe yê cehnimê re hazir bike. Mala wî li cehnimê de hazir e. Xaniyê wî li me cehnimê de hazir e. Ev elametê çi ye? Mo bije ez biçim derkê bila însan hemî ji pê li min re rabin. Elametê kibrê ye. Yanî xwe tiştek hesab dike. Ez hûlê însanek qîmetdar im, hevka însanek muhîm im. Bije xwe ser însanan re digire, însan hemî ji pê li rabin. Yanî însan ji pê li rabin, ji ji pê li rabine. Ev yanî elametê kibrê ye û xwe mezindîtinê ye û kibr jî dijminê Xwedê. Kibr jî kibr dijminê Xwedê ye. Xwedê hez kibrê nake. Belê yanî vêca ku dirûma me, weziyeta me gelko çawa ne. Vêca em biçî derkê me divê însan ji pê li me re rabin. Bên destê me, destê me maçî kin. Heta em dinêrî mixabin Hin şêxên me, hin sufiyên me, melayên me jî hûlî nin. Yanî mixabin yanî gerek ne em ne welî bî. Gerek em nefsbiçûk bî, em ne mutekebbir bî, em xwe ser însanan re nebînî. Em xwe ji hemî mesela alimik, meşayixik berê dibêje ez wextê ez çûme ji derva, ez rêva çûme ez rasta zarokîkê bêm, ez dibêjime ev ê heş min çêtir e, çimku gunhê wî ji yê min Hinditir e. Ez rasta yek extiyar bêm, navser bêm, ji xwe emrê wî ji xwe ji yê xwe meztir, ez dibêjim ev ji min çêtir e, çimku ji min pêtir emir kiriye, xîrê wî ji yê min bêhtir in. Yanî ez her kesê ji xwe çêtir dibînim. Aha divê misilman hûlî be, divê em hûlî bî. Mixabin em hûlî, min dîtine Hin însanê welî min dîtine mixabin dil xwe de bijin îşte însanê salih e hûl ye filan wextê tê mizgeftê tê yanî bija însan dûrê çin hebû de hemî çin destê wî maçî dikin maçî dikin maçî dikin ew bi xwe destê xwe dirêj dike bijî ku de heçku bijî destê min maçî bikin hûlî çênabe ev bija me hedîs xwend hedîsa pêxemberê Xwedê ku çawa ne. Babu bed'is selamî, Ev bêşa hel derheqê wê de ye ko mû ewil silam bide. Yanî ewil mû silam bide çawa ne? Yanî mû rasta birayê xwe yê misilman hat, mû nebijî ko bila ew silam bike me. Bila mû ewil silam bide dê. Ko kê ewil silamê bide kê? Silamê bide kê? Hedîsa 978. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Xelaqallahu Ademe sallallahu aleyhi ve selleme ve tûluhu sittûne zîra'en, Xwedê Adem aleyhisselam xulq kir, bejna wî 60 gaz bî, zîra. 60 gaz bî bejna wî, Qale izheb fesellim ala ulaike neferin minel melaiketi culûsin Vija wextê xulqê rih berda ser, got here nik wê grûba heya milyaketa, wê firqayê heya hin milyaket li dera hene, here nik wa û silamê bide wa û ew rûniştine silamê bide wa, Festemi' ma yucibuneke, ku binêre ku yê çawa cewaba te bidin. Silamê bide wa. Ka ew ê çawa cewaba te bidine? Fe-inneha tehiyyetuke we tehiyyetu zurriyetike. Vêca ev silama te û neslê te ye. Te silamê bide wan, ka ew ê çawa cewaba te bidin? Aha hûn ê tu û neslê xwe hûn ê hûlî silamê bidî hevûde û silama hev vedî. Adem çû feqale Esselamu aleykum ço got Esselamu aleykum silam da va milyaketa feqalu Esselamu aleyke ve rehmetullah fezaduhu ve rehmetullah vêca milyaketa got çi? Got silam ser te jî silam û rehmeta Xwedê li ser te jî be fezaduhu ve rehmetullah yanî wî got Esselamu aleykum milyaketa got çi? We rehmetullah jî pîva kirin. Esselamu aleyke we rehmetullah. Vêca rehmeta Xwedê rehmetullah jî pîva kirin. Fekullu men yedxulul cennete ala sûretihi Çi kesê biçe cennetê yê ser sûretê Adem yanî bejna wî ewqa bilind yanî 60 gaz yê biçe cennetê felem yezel yenqusul xelqu hettel an Însan welî bejna wî kurt bî kurt bî heta nuhu ji Adem heta nuhu yanî 60 zira ketin Vê qamê yanî bejna we kurt bûye. Babu îfşa selam. Ev bêje hel derheqê çi daye? Mû silamê bilav bike. Yanî her kes silamê bide hevûde. Yanî ne wey bajarên me ye kozmopolît nuhû mixabin kes silamê nade kes merhebayê jî nade kesê cîran silamê nade cîranî mixabin. Vêca lazim e misilman nehûlî bin, silamê bidin hevûdî, îfşa û selam. Silamê nav xwe de bikin adetek bilave, bilav bikin vê adeta xwe nav bila vê adeta he nav xwe de. Hedîsa 979ê, An el-Bera'i radiyallahu anhu an el-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Bera'ê kurê Azib hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Efşû selame, Teslemû yanî silamê nav xwe de bilav bikin deqeno hûn bimînî bi selamet. Efşû selame teslemû hûn silamê neqeda neqeba xwe de bilav bikin deqeno hûn bibin hûn selametiyê bibînî. Serê hewe neyîşî hûn heş hevûdi bikî. Zanara hewe nekî hevûdi. Belê. Hedîsa 980. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam hûlî gotiye, La tedxulul cennete la tedxulul cennete hetta tu'minû. Yanî hûn heta îmanê neynî Hûn naçî cenetê. Wela tu'mînû hetta tehabbû. Hûn îmanê nayînî heta hûn heş hev nekî. Heta hûn îmanê neyînî hûn naçî cenetê. Vêca heta hûn heş hev nekî hewe îman neaniye. Hûn îmanê nayînî, îmana hewe ne kamil e. Ela edullukum ala ma tehabbûne bihî. Ez tiştêk welî ji hewe re bêjim ku wextê hewe ew kiriye hûn heş hevû dibikî. Muhabbeta hewe bikeve di qelbê hevû de da. Qalû bela ya Resûlallah. Gotin, Belê, ji me re bêje ey Resûlê Xwedê, ey Qazidê Xwedê, ji me re bêje. Qale, Efşû selame beynekum. Silamê li nav xwe de bilav bikin. Her kes bila selamê bide hevû de û welî bila bê selam kes ji hevû de nebûrin, hûn ê heş hevû de bikî hingê. Hedîsa 981ê, An Ebdullah ibnî Emr radiyallahu anhuma qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî bê dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, U'budur Rehmane ve et'imut-te'ame ve efşus-selame tedxulul cînan. Çiqas spehî ye em korî hemî û em hemî korî vê hedîsê ji ber bikî û tetbîq bikî. Îbadetê Rebbê xwe yê Rehman bikin. U'budur Rehmane. Ta'a îta'ya îbadetê Rebbê xwe yê Rehman, rehma wî bi dilovaniya wî pir yê ta îbadetê wî bikin, ebdîtiya wî bikin. Ve et'imut te'ame xwarinê bidin birayê xwe yê misilman. Xwarinê îkramê îkramê birayê xwe yê misilman re bikin. Ve efşû selame silamê nav xwe de bilav bikin. Da wekû tedxulul cînan hûn biçî cenetên Xwedê, hûn biçî cenetê. Hûn îbadeta ebdîtiya Rebbê xwe bikî û xwarinê bidî ebdê birayê xwe yê misilman û birayê xwe yê misilman silamên nav xwe de bilav bikî, hûn ê biçî ceneta Rebbil Alemîn, ceneta Xwedê. Babu men bede'e bisselam. Ev bêje hel derheqê wê de ku ka ew kesê ewil dest silamê bike. Ewilê silamê bike. Ko fadîleta wî, fezla wî, ew wî qenca wî çiqas e. Hedîsa 982. An Buşeyr ibn Yesar qale, Ji Buşeyrê kurê Yesar hate neqilkirin Xwedê jê raz bit bêje, Ma kane ehadun yebde'u ew yebduru Ibn Umera bisselam. Tîk kes ji beriya Ibn Umer silam nada. Yanî Ibn Umer sûkê de biço, rêkê de biço, ewil wî silam dida, tîk kes Ew naça pîşiya wî vê meselê da. Ewî ji beriya hemiya kesa selam da û ti kes naça pîşiya wî. Ser jî nastand, her wî ewil selam dida. Em ji vê em çi ji vê fêm dikin? Ev adeta Îslamê ye, adeta Pêxemberê Xwedê ye. Çimku Îbn Umer Pêxemberê Xwedê gelek spehî nas dikir û ehemiyeta selamê zanî, lewma hûlî tevgerî dikir, hûlî yanî muamele dikir. Belê, hedîsa 983. An Cabîrin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Yusellimu r-rakibu alel maşî, wel maşî alel qaîd, wel maşiyani eyyuhuma yebde'u bis-selami fehuwe efdal. Kesê siwarî yê silamê bide yê peyade. Yanî yê em ji li erebê siwar, yê li hesp siwar, yê li devê siwar, hêstirê siwar kî be, Ew ê selamê bidiyê peyada. Wel maşî yê rêva diçe elel qaidî yê selamê bidiyê rûniştî. Yê rêva diçe selamê bide rûniştî. Wel maşiyan vêca kesê her du jî rêva diçine, her du rêva diçin, rêkê de diçin, rasta hev hatin, vêca yebde'u bisselam fehuwe efdal. Kî ji we her dikê rêva diçin. Û ew her ştekê ser pişta devê, ser erebê mesela, kî pêşiyê silamê bidiyê de ew efdaltir e. Xêra wî, fazîleta wî bêhtir e şiyê de. Hedîsa 984ê, An Îbnî Umera radiyallahu anhuma ennel Eğerre radiyallahu anhu ve huve raculun min Muzeyneh ve kânet lehu suhbetun ma'an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kânet lehu evsuqun min temrin ala raculin min Benî Amr ibn Avf îhtelefe ileyhi miraran. Ji Îbn Umer hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, bêje Eğer Xwedê jê razî Eğer navê zelamkê ye ve huve raculun min Muzeyne zelamek ji qebîla Muzeyniya bî ji qebîla Muzeyniya bî ve kânet lehu suhbetun vêca sehabîtiya wî jî hebî pêxember re. Yanî eynî sehabiyê pêxemberê Xwedê jî bî, middetê seha yanî pêxemberê Xwedê dîtibî mu'min. Kanet lehu ewsuqun min temrin ala racul min benî amr. Vêca çend em bêje elb, çend elb, çend çapik xurmê wî deyn stoyê ji zelamekê benî Amr dabî. Ji qebîla benî Amr ra çend em bêjî çapik, elbik Xurme wî deyn stoyê wî dabîn. Benê Emrê kurê Ewf. Îxtelefe îleyhî miraran. Çend cara çobî xwestbî. Nadoyê. Îxtelefe îleyhî miraran. Çend car çobî çobî hatbî. Qale fecî'tu îlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ez hatim cem pêxemberê Xwedê. Dibêje ez hatim cem pêxemberê Xwedê. Feersele me'î Eba Bekrin es-Siddîqe. Vêca Ebû Bekir Siddiq jî da rex me. Got here bila tu jî pê re here. Feqale fekullu men leqî men leqîyena men leqîna sellemû eleyna. Vêca em rasta kê hatî silam dida me. Vêca em rasta kê hatî silam dida me. Feqale Ebû Bekrin ela tera nnase yebdeûneke bisselam. Ma te nabîne însan ji pêşiya me silamê dide me feyekûnu lehumul ecru. Xêra waşa me bêhtir e. Îbde'hum bisselam yekun lekel ecru, Çi ez çi te em pêşê selamê bidî wa, daqena ecra me bêhtir bişiya wa em ji wa bêhtir Xwedê mukafatê bide me, em mukafatê dest xwe bêxî. Belê. Hedîsa 985. Hedîsa 985ê, An Ebî Eyyûbin radiyallahu anhu enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Eyyûb hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yehillu limri'in muslimin en yehcura exahu fewqe thelâthin feyelteqiyanî feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ ve xeyruhumâ lezî yebde'u bisselam. La yehillu li raculin muslimin en yehcura exahu fewqa thelâthin. Ne helal e ji misilmankê re ji ser sê roja re. Ji birayê xwe yê misilman bixeyîde û terka wî bike, ser sê roja re jê bixeyîde, jê bienire. Feyelteqiyanî, rasta hev bêne, feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Ev berê xwe her va dike, yê di berê xwe bi derê di va dike. Ev ne helal e ji mêrêk misilman re, însanêk misilman re, çi mêr çi jin. Ve xeyruhuma ellezî yebde'u bisselamî. Qençtirê va herdka, ji va herdka kî jî qençtir e? Ew ê ku ewil selamê selamê bide ser yê de. Yanî ewil li yê de li yê de bê. Bi wê re sulhê bike. Selamê selamet, selamdayîn elametê sulhê ye, elametê barişê ye. Yanî aşîtiyê aşîtiyê ye. Yanî kî jî bê ewiltir zûytir selamê bide ser yê de, Ew şiyê de xêrtir e, şiyê de qençtir e, Xwedê bêhtir heşwî dike. Babu fadl selam. Ev beşa hel derheqê fazîleta mukafata silamê de ye. Ka fazla silam dayîn, dayîna silamê çi ye? Hedîsa 986ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne raculen merre ala Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme ve huve fî meclisin. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê li mecliskê de bî. Yanî nav hin însanan de rûniştibî, vêca zelamêk bera bûrî, ber Pêxemberê Xwedê re bûrî, feqale Esselamu aleykum. Hûrî silam da, got Esselamu aleykum, silam da Pêxember û yên wê dê. Feqale, Pêxemberê Xwedê got Eşru hesenat. Tabî silama wî veda ji hûrî got, got vî 10 mukafat birin ji xwe re. 10 xêr birin ji xwe re. Femerre raculun axeru, yek di berabûrî feqale Esselamu aleykum we rehmetullah, got silam û rehmet, rehma Xwedê li ser hewa be vêca we rehmetullah jî pîva kir. Feqale eşrûne heseneten. Pêxemberê Xwedê got vî 20 xêr birin ji xwe re. Xwedê 20 xêr ji vî re nivîsîn. Femerre raculun axeru, yekê di wê de re bûrî, feqale Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu, vêca we berekatuhu jî pêva kir. Got esselama Xwedê, rehmeta Xwedê, dilovaniya Xwedê û bereketên Xwedê li ser hewe be, ji hewe re be. Feqale thelathûne heseneten, got vî sih xêr birin ji xwe re. Feqale raculun minel meclisî welem feqame raculun minel meclisî, vêca wê hûnê re yekê ji meclisê rabî, yanî rabî da qeno biçe. Welem yusellim, silam neda. Yanî wextê mû rabi ji mecliskê, wextê mû cem hino biçe jî lazim e mû silamê bide, mû jî esselamu aleykum. Memleketê me mixabin gelek nebiye adet. Yekî welê silamê bide bêje ev he ji filan cemaetê ye. Yanî hal ev e, ev adeta îslamê ye. Ne adeta vê cemaetê, cemaeta heya diya de. Ne adetê vê ye, ne yanî aydê we ye, xasê bo ve ye. Ev adeta îslamê ye. Pêxemberê Xwedê hûrî tewsiye li me kiriye. Rabî silam welem yusellim silam neda. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, sallallahu aleyhi ve selleme, Ma ewşeke ma nesiye sahibukum, sahibukum. Ha, vêca çi zû ku evî xêr û fezîleta silamê ji bîr kir. Ma ewşeke ma nesiye sahibukum. Çi zû ku ji bîr kir ev silam çiqa muhîm e. Îza cae ehadukumul meclise felyusellim. Wextê yek hatiye meclisê, yek hatiye sohbetê, yek hatiye yên nik yên de, bila silamê bide, fe in fe in beda lehu en yeclise felyeclis. Eger bivê rûne, bila rûne. We îza qame, vêca wextê rûniştiye û rabiye, felyusellim. Bila dîsa silamê bide, welê rabe biçe, mel ûla bi eheqqe minel axîretî. Ew wextê ew silamdana ewil wextê ku hatî, ne muhîmtir e şiya Wextê ku çayî bide, wextê ku çayî bide ew silam yanî silamdayîna hatinê ne muhîmtir e ji silamdayîna çayînê. Wextê mû biçe ji cem hina rabe mû silam bide ew ew jî hinkî ya de muhîm e. Em mixabin em yekê muhîm digrî em ya em ya de muhîm nagrî. Çimku mixabin xeletê fêhmê bijî ev ji filan cemaetê ye ji filan grûbê ye. Hal ev e, wey me gotî adeta îslamê ye, pêxemberê xwe dûrî tewsiye kiriye. Hedîsa 987ê, An Umer radiyallahu anhuma qale, Muheqiq Îbn Umer e, An Îbn Umer radiyallahu anhuma, û lî nivîsiye lê belê muheqiq Îbn Umer e, çimkû ji radiyallahu anhuma, eger Umer biya nagota radiyallahu anhuma, yê gota radiyallahu anhu. Îbn Umer, Malê me ew jî misilman e, bavê wî jî Umer jî misilman e, ger ênê ji wê qasê. Gerek bêje radiyallahu anhuma qale kuntu radife Ebî Bekrin feyemurru ale ale alel qewmî feyekûl el piş Ebû Bekir siwar bibîm piş Ebû Bekir siwar bibîm ser devê feyemurru ala qewmin ber hin insan re dibûriya feyekûlu digota esselamu aleykum Hû digot Esselamu aleykum, feyeqûlûne Esselamu aleykum we rehmetullah, ewa jî digota Esselamu aleykum we rehmetullah. Yanî ewa jî yanî rehmetullah jî pê vatîne we aleykumusselam we rehmetullah. We yeqûlu Esselamu aleykum we rehmetullah, wextê digota Esselamu aleykum we rehmetullah, we jî digota feyeqûlûne Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Feqale Ebû Bekrin Fadalana Fadalana nasu lyewme bi ziyadetin kethîretin Îro insana bi gelek xêrê zêde serş me standin. Me çi gotî ewa zêdetir digoto. Ewa gelek bi xêrê zêde serş me standin ji me pêtir xêr dest xwe yê xistin. Hedîsa 988 An Aîşete radiyallahu anha an Resûlîllahî sallallahu aleyh we selleme Ji cama Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê wê jî pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotî, Ma hasedakumul yehudu ala şey'in ma hasedukum ale's-selami we't-te'mîn Cuhiya, Yehûdiya, hesed hewe nekiriye hing Ti tişta hesed hewe nekiriye hing li ser silamê û gotina hewe ya amîn. Yanî amîna hewe, silama hewe. Yanî hesed hewe birî çi ti tişt de hesed hewe nebirine. Mana wê çi ye? Yanî misilman silamê didin hevû de cuhî hesedê bêjîberiyê bi vê dibine. Çimku silam yanî demek ev silama îslamê yanî misilmana gelî gelî silam nav xwe de bilav kirine, silam li nav we de yan nîne yan kêm e. We temîn piştî ku piştî duaya piştî xwendina Fatihê misilman bêje amîn bêje hemî bi hevdi re bi dengê bilind bêjin amîn ev gelek bêjîberî û hesedê bi vê dibine Yahûdî cuhîl derheqê hewe de. Babu es babun es-selamu ismun min esma'illahi azze ve cel. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku silam navek ji navê Xwedê ne. Navê ji navê enê Es-selamul mu'minul muheyminu na en ji esmayê husna ji navê Xwedê spehiyê mubarek yek jî Es-selam e. Ev bêşe hel derheqê wê de ye selam navek ji navê Xwedê ye azze ve cel. Hedîsa 989ê An Enes radiyallahu anhu qale, qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Enes hatiye neqilkirin, wî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye Pêxember, Inne selame smun min esmaillahi teala, Silam navek ji navê Xwedê ye, Wada'ahu Allahu fil ardî, vêca daniye nav hewe de, hûn wê hevdi pey bînin, Esselamu aleykum, yanî Xwedê bi hewe re be, yan jî selametî ser hewe be, selametî bi hewe re be, yanî Xwedê ev ev navê xwe nav hewe de bilav kiriye, aniye daniye ser rûyê erdê de qeno hûn pê yanî pê bipeyivî. Feefşû selame beynekum, nexwe hûn jî silamê nav xwe de bilav bikin. Bije Esselamu aleykum, Yanî selam li ser hewe be, yanî destê Xwedê, hîmaya Xwedê li ser hewe be, Xwedê bi hewe re be, Xwedê muînê hewe be, mana wê ev e. Nexwe selamê nav xwe de bilav bikin, gelê selamê bidin hevû de. Hedîsa 990. An Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qale, Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kanû yusallûne xelfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Misilmana pey Pêxemberê Xwedê nimêj kiran, sehabiya pey Pêxemberê Xwedê nimêj kiran, qalel qaîlû, yekê hûlî got, Esselamu alallah, yanî tehiyatê da, bêje, Esenî Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu tê gem tehiyatê we dibêjê, bêje wî got çi Esselamu alallah. Haşa silam li xwe, ser Xwedê. Silam ji Xwedê re. Felema felemma qada nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme salatehu Wext bêje pêxember xwe dengê wî seh kir, wextê nimêja xwe xilas kir, pêxember qalehu li got, Menil qailu esselamu alallah Kî ye ewê dibêje esselamu alallah? Ewê gotiye silam ser Xwedê be, ew kî bî? Innallaha huwes selam Xwedê bi xwe selam e. Yanî silam ser Xwedê haşa. Ev çênabe. Innallah huwe selam. Xwedê bi xwe selam e. Navê wî selam e. Welakin qûlû lê belê hûlî bêjin, Ettehiyyatu lillahi wesselawatu wettayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve rasûluh. Tehiyyat, dua tehiyyatê lê belê hûrî bêjin, dua tehiyyatê bixwînin teşehhudê de wextê hûn rûniştî qu'ûdê de rûniştî ser nimêjê de hûrî vê duayê bikin nebêjin Esselamu alallah bêjin Ettehiyyatu lillah. Çiqa tehiyye, çiqa hediyên heyatê ev zikrên ji heyata zî heyata zî ruha tê ew zikir hemiyê Xwedê ne Ettehiyyatu lillah wesselawatu Selawat jî ji Xwedê re. Wettehiyat wetteyîbat çiqa tişê spehî û paqij, mubarek û munasib hemî yê Xwedê ne, hemî ji Xwedê re. We berekatu wetteyîbat we bereket jî hemî ji Xwedê re, bereket jî hemî ji destê Xwedê ne. We Esselamu aleyna we ala ibadillahi salihîn. Nexê me ser rovit, Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu. Selam li ser te be ey pêxember. We rehmetullahi we berekatuhu. Rehma Xwedê jî li ser te be, bereketên Xwedê jî li ser te be ey nebî, ey pêxember. Esselamu aleyna we ala ibadillahi salihîn. Selam ser me jî be û li ser çiqa îbadên Xwedê yên salih, ebdên Xwedê ye qenc, ser wa jî hem ya jî be. Eşhedû en la îlahe îllallah, ez şehdebînê didim ku, ez şehdebînê didim ku Xwedê ti îlah nik Xwedê tinîne, ji xeynî Xwedê ti îlahê bi heq tinîne, we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluh, dîsa ez şehdebînê didim ku Muhammed ebdê Xwedê ye û qazidê wî ye jî. Qale, Weqed weqed kanu yeteallemûneha kema yeteallemu ehadukum es-sûrete minel-Qur'an. Vêca sehabiyên Pêxemberê Xwedê ev dua tehiyatê welî ji xwe re digirtin, welî ji xwe re hîn dibîn, welî ji xwe re ji ber dikirin, kema yeteallemu ehadukum es-sûrete minel-Qur'an. Çawa yek şewe sûrekê ji Qur'anê ji ber dike, pê hîn dibe, rewa dike ji xwe re, welê ev tehiyat ji xwe re digirtan. Hedîsa 452. Nexêr, baba babê 452 babu hequl muslimi alel muslimi en yusellime aleyhi îza leqiyehu. Ev bêşa hel derheqê çi de ye? Derheqê wê de ye ku heqê misilmanekê, stoyê misilmanekê de jî ev e, wextê rasta wî hatiye silamê bide tê. Wextê rast hatiye silamê bide te, ev jî heqê mu'min kê, misilman kê ye li ser misilmanê dî. Hedîsa 991. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember aleyhi selatu weselam hûlî gotiye, Heqqul muslimi alel muslimi xemsûn, Heqê misilmanî li ser misilmanî pênc in. Qîle we ma hiye? Bico jê pirsîn, gotin ya Resûlê Xwedê, çi ne ew heq? Qale îza leqîtuhu îza leqîtehu fesellim aleyhî. Wextê tu rast û birayê xwe yê misilman hatiyî, silamê bidê. We îza deake feecîbhu. Wextê daweta te kiriye, gotiye were xwarinkê, were mesela tiştikê yanî tiştên helal ne heram, daweta te kiriye, îcabeta wî bike. We îza stenseheke fenseh lehu. Wextê Xêrxwazî ji te xwest, yanî xêrxwazî ji te kiriye, yanî tişt ji te pirsiye, nesîhetek ji te pirsiye, gotiye ku vê nuqtê de, vê mijarê de şîretê li min bike, şîretê li min bike, nesîhetê li min bike, ka ez çawa çêkim, tu çi dibêjî derheqê vê meseleyê de, fensehhu, tu jî nesîhetê lê bike, xêrxwaziyê li derheqê wî de bike, tişta tu zanî qenc, tu çi zanî rast wê jê re bîje. We îza atasa fehemîdallaha, wextê bêhnijiya, Bêhnijiya û hemdê Xwedê kiriye, feşemmithu, tu jî bîje yerhamukallah. We îza merida feudhu, wextê nexweş ketiye here serdana wî, we îza mate feshebhu, wextê miriye here ser cenazê wî. Îşt ev in heq û hiqûqê misilmanîkê misilmanekê li stoyê birayê wî yê misilman de. Dersa me bila vê de bisekine heta dersik de bimînin xêr û xweşiyê de.